Mesut Kaya nivîsî, Adar nivîsek bê paragraf. Di qulikên pelê titûna te re dibînim. Du çingînî têne guhên min. Yek jî çingîna tasa avê ye. Ya din seriyê li hesin ketî. Berî tê kevin ser şokê di xwêdanê de bûn. Kêliyeke germa serê biharê ye. Mêşhingivekî serî xistibû çavê kulîlkekê. Xalxaloka jinikê tiliyên xwe dirêjê wê dikir, li ser pel û pelçîman eware digeriya. Di çav jinikê de ev ger gera kêzxatûnekê ye. Kêzika her carê berê xwe diguherand tu carî bi qasê tiliyan ne bi lez e. Serî bi vê lezê dernaxe. Radikişe ser tiliyê. Jinik kêzikê tîne ber bêvila xwe û piv dikê bi her du lêvan. Tu tiştê nehat xwestin lewma sivik difire. Li ser kulîlkekî dadikeve, dev dixê dimije. Wê gavê destê jinikê li laşê wê digere. Wekî destekî li xwe bigere di valahiyê de diçe û tê. Berî dide xwe, li ser singa xwe dadikeve. Bi serê tiliyan gewriya xwe miz dide. Dadikeve serê pêsîran. Çik bûne serî. Dest li ser hebanoka hişk digere, tevzînok digirin laşê wê. Diricife, destekî wê dirêjê ranên wê dibe, şil dibe qirik. Ziman pan dibe li ser lêvan. Çav tên girtin. Fetonek li laş dikevin. Digindire. Dest şê naqerin. Livên laş bi leztir dibin. Dest bi şidtir diçin û tên. Her carê mareke nû li dewsa derbên xwe dihêlin. Sor dibe şûna dewsê. Bi her derbeke din bêtir nêzîkê xwe dibe, diqelize. Çok dikişin ber singê, destek hê li ser hebanokên pêsîran e. Yê ji min nexuyanî di nava çîpan de ye, dicive ser hev. Bi her fetlonekeke nû bêtir dikişe xwe. Ling di laş de winda dibin. Dest wekî çengek berfa tu biavêjî nav avê li ser singê dihêlin. Serî dikişe ser qalikê xwe. Heta dimîne loqek goşt ev lîstik berdewam e. Ji min bû wê tiştê mayî jî bihele. Wê gavê sekinî, deng jê biliya. Kêliyeke bê liv ma, paşê bû îskîîska navê dest bi giriyekî kir. Der bû, hêsir ji hemû çavikên wî herikîn. Bîstkeke din aş bû. Bi dengekî dudan keniya. Bîskeke din cardin giriya. Hinkî keniya, piçekî giriya. Kenî û girî, girî û kenî, nizilî, ji ava hêsirên ken û girî dawerivî. Pam bû li erdê. Du bas derketin ji ser piştê û hêla serî re jî du qiloç. Engirî hinekî, reng guherî sor bû. Çend deqên reş li ser piştê belav bûn. Serê xwe bilind kir. Li derdorê mêzand. Wê gavê min dît ev seriyê pezkûviyê fitilî li laşê xwe yê guheriye xalxalokê mêzand. Baskên xwe bêhn kir, ricifî. Bask vebûn, çûn û hatin, berjor û berjêr, tiştek jê nehatibû xwestin, lewma sivik firiya. Çengek axa şilma li şûnê û adareke tîrkulîlk.